Di rojanên bêhnvedana cejna Remezana pîroz de 34 kesan li sinorê parêzgeha Duhokê giyanê xwe ji dest daye. 21 ji wan haletên mirinê bûyne ku şeş ji wan zarok bûyne û bi egerê nexweşiyên cuda cuda mirîne. Her wisa 22 kesên dîtir jî bi egerê rîdanên hatinûçûnê birîndar bûyne. Ev rêjeye jî berawird gel sala borî zêde bûye. Mirin bi rengekî giştî eger em behs bikin 21 kes ku şeşê ji wan kesan zarok bûne ji egerên nexweşiyên cuda cuda giyanê xwe ji dest daye. Her wisa heft kesên dîtir jî ji egerê rêdan tolombêla û du kesên ji egerê xwekuştinê û dîsan yek halet yê mirinê ji egerê ketin ji bilindahiyê digel haleteke xendiqînê û haleteke sotinê ango bi rengekî giştî ew kesê ku giyanê xwe ji dest da li sinorê parêzgeha Duhokê dibine 34 kes. Eger em berawird bikin rêdanê ku ev sale peyda bûn li cejna Remezana pîroz digel cejna Remezana pîroz ya sala borî dê me diyar bîtin ku bi taybet haletê rêdana haletê mirinê zêdetir bûne ji sala borî. Di rojanên cejnê de nêzîkî 12,000 kesan seredana nexweşxane û bingehên saxlemiyê li parêzgeha Duhokê kirîne û 263 zarok jî hatine ser dinyayê. 11,418 kesan seredana dezgehên saxlemiyê bi rengekî giştî kiriye. 382 nexweşê ji wan hatine nivandin li dezgehên me yên saxlemiyê. 263 zarok li sinorê parêzgeha Duhokê peyda bûne. 82 nîştergerî hatine encamdan li hemî dezgehên me yên saxlemiyê. 88 haletê sotinê bûne ku pêncî ji wan zaxo bû hatine tomarkirin û jineka 60 salî ku leşê wê sed sedê tûşê sotinê bû mixabinî ve giyanê xwe ji dest da. Nexweşxana Sotin û Ciwankariyê li Duhokê jî di rojên borî de pêşwazî li 88 haletên sotinê kiriye ku yek ji wan pirêja sed salê bûye û dîv de giyanê xwe ji dest daye. Dixtorê taybetmend dê sehiyetê bi rojane û birînpêç dê tedawî ket, dê dermankirinê ket. Gele nexweş dihêtin yê pêtiviyek ku daxil bibît û çareseriyayî li nexweşxanê bide kirin nabînîn meselen ew li mal çare bibît. Fedê daxil bîtin li nexweşxanê rojane dê dermankirin hête kirin û heta çare dibît. Gele cara ew pêtivî niştergeriya ye. Niştergeriya paqijkirinê, niştergeriya ciwankariyê pêtiviyê meselen cildek bû bê danan. Di rojanên bêhnvedana cejnê de zêrevaniya saxlemiyê li Duhokê seredana 36 cihên giştî û heft cihên gerok kiriye. Du ji wan hatine dayêxistin û sêyên dî jî bi kojmekê pareyê hatine sizadan û huşdarî jî bo 13 cihan çûye. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.